Slav, evar baş, evanno hevîder mutev baş selametin îşev ronî roha mîvanê min e. Em ê behsa bûyerên li Îranê Rojhilatê Kurdistanê bikin. Wê derê rewş heqetin pir tevlî hebe. Me nivîsandiye rojhilata navên hemîlê ye, du canî ye yan jî du welî de Kurdistan ava dibe. Şik û şûpa me tune ye, baweriya me tam e, wê çê bibe. Bakurê Kurdistanê jî di nav de elbet. Wisa adet wisa xwaza wisa ye. Yani em milletê Kurd em bixwazin nexwazin jî Kurdistan ava dibe. Yani ne destê me daye. Xwaza wisa dixwaze. Canekî wextê tê dünyayê. Kesek nikare pêşî lê bigire. Wextê tav derdikeve. Baya mekanîzmaya xwazayê hevano. Kurdistan ava dibe yani. Bixwazî nexwazî. Niha Ronî Reha merheba. Merhaba mamosta serçavên. Rast ne rast yani destê me de ne yani xwaza wisa ye. Em bixwazin nexwazin Kurdistan çê dibe? Rast e tu tevlî min dibî. Piştî vê sed sala dibe çi yak sed saliya Lozan derbas bû qediya û bîst û dibe çi heman demê jî sed saliya Şêx Saîd jî qediya ya dardarkirina Şêx Saîd ya kir li ber Sûreyê Amedê. Welhasil niha kawasekî mezin rojhilata navîn heye bi taybet li axa Kurdistanê yani ev dewletên axa Kurdistanê dagir kirine yê weke Îranê, Sûriye, Iraq dibe çi Iraq û Tirkiye. Welhasil tofaneke mezin li wê derê diqewime lêbelê Kurd bê nû he. Yani Kurd ne keştî wî hene ne kelek û gemî wî henin hûn hevdû jî nexapînin dev ji propaganda ji ber de Kurd û nûhî wî jî nîne. Kurd jî hem bê nû he hem bê kelek û keştî ye. Em vê rastiya bibînin û hewcê ez vê qeydî vê derê de em dev ji propaganda û çepika û hevdî serxweş bikin ne û pesnê hevdû bidin an pesnê ev tiştê me bibe encamê girîn ge. Tiştê me bibe encamê girî me. Filan kes çawa li henge, filan kes çawa zaneye, filan kes çawa nizanim çi ye û çi ye. Ev dibe hemî êmenan her Kurd layıqî pesnê ye. Lêbelê encam meseleye, encam. Encam jî du tişt heye. Yani îro Kurdekî kevirek yani tu dev ji mala wî berde xaniyê wî nîne wata kevirek îro tu dest bibêje mêzek me kevirek li xwast ev ne encam e. Ev ne encam e çünkü îro ne yani ev gumana îro tu Kurdistaneke ke serboxet bingeha wê destê xwe heye. Yani ev meseleye dedî dibe çi yani mesele ev destkevkî tina dibe tu çûçik bike. Hewceyê mirov çûçik neke. Yani vê derê de îro li axa Îranê Rojhilatê Kurdistanê tiştê diqewime û wê biqewime ev diyar e ez vê jî bibêjim yani vêya nêrîna min e şexsî ye buhara li pêş me Îran mecbûr e wê têkeve formeke kirin ya wê hilkişe û ya jî yani rejim mecbûr wê bimîne xwe biguherîne. Bi vî hawa Îrana îro nameşe û ev gafê tê avîtin dibe eva çalakena sibê bisekirinî jî. Em vê jî bibêjin mesele ne ev e. Ama mesele wexta min û te me dest vê bernamena dikir dema te ez dibûm mîvanê te berî vîya salek berî me digot mesele niha pêve Rojhilatê Kurdistanê dewleta Türk Başûrê Kurdistanê gav dagir dike xwe diyên sînorê axa Rojhilatê Kurdistanê da ku sibê li wê derê jî tiştek çêbibe nehêle müdahale bike nehêle Kurd tiştekî bi destê xwe xe. Yani tiştê tîne serê Rojavayê Kurdistanê hewceyê 3 sal berî me dîtiba ez bixwe nêrîna min ev e Kurd namade ev hişê Kurdî ji rastiyê dûr ev hişê Kurdî dîl hatiye girtin ji hêla dewleta Türk ve çünkü dawiya dawiyê pêşengtiya Kurdistana mezin Bakurê Kurdistanê ye. Bakurê Kurdistanê kane var mesela daw û doza Kurdistanê rê bide doj bike vê gemiyê vê kelekê bi ser avê xe. Welhasil siyaseta Bakurê Kurdistanê ne hew bi ziman da asîmile bûye. Hatiye xesîkirin di mejî de hatiye xesîkirin. Em vê rastiyê baş bibînin û biqîrin. Adin çi ye? Ez dixwazim vê gotinê bê biqedînim. Adin çi ye? Mesela Rojavayê Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê yê diyar bike qedera wê biguherîne qedera wê tayin bike hewceye ne siyasetmedarê Bakurê Kurdistanê be.
حوجه خلق روجاوای کردستانی به خلق روجلات کردستانی به اما سیاست آن کسین باکوری کردستانی و بچک و رفت خواه لپشتی کوچکو برای خوبه حوجه به اوه یعنی قدر روجاوای کردستانی روجلات کردستانی کرم آخورا برا سیاست کرد یا خستی بویا یا به ترکی دی پیوه نه به زمان دی موجود جی ایدی تدی خیال و خون جدا جدا دی بیجه برا سکرا روجاوای کردستانی و سکرا روجلات کردستانی برده نکن قربانا پیواجوی ترکی دی مشه او گلک گرینگه و حوجه بیترز و بیفدی مروی بین زمان Yani ez divê qenaatê dame ku Bakurê Kurdistanê jî ne zehmet e, hêsan e. Ji ber ku beriyan ha xwe îspat kiriye serhildanê salê nodî wê çê bibin. Yani hinek milletê me Bakurê Kurdistanê eger hinek cesaret ji statûya sala 2026 ya Rojavayê Kurdistanê cesaret bigire wextê ew statû ciyê xwe bibîne Rojhilatê Kurdistanê eger rejima îro ya Îranê helweşe Rojhilatê Kurdistanê jî ciyê xwe bibîne êdî kesekî nikare pêşî li Kurdên Bakurê Kurdistanê bigire. Yani ez dibêjim qey ji Îranê rehettir e. Niha rejîma zordestiya Îranê zehmet bû. Anha îşev ev 5 rojin performansekî pir ecayîb tê nîşandan. İran ronî rewşekî wisa ye tu werî girtin di nava 3-4 rojan de dikarî werî darvêkirinê. Yani cezayê serhildana li hember dewletê darvêkirin e. Di gel vê yekê jî însan radibin serpiya daxwaza mafê xwe dikin. Mafê wan jî pir rewa ye. Her çend bixwazin rejîm bi temamî hilweşe jî daxwaza wan çi wa meşrû ye? Ez nan dixwazim, av dixwazim, zarokê min berçîne. Îja li Tirkiyê jî aynî rewş ana heye. Millet dibin navê daxwazeke derveyî siyasetê daxwazeke rewa ya însanî de dikarin serî hildin. Ha, tu yê bibêjî milletê Tirk fêr nebiye serî hilde. Milletê Tirk dewleta xwe pîroz dibîne, qutsal dibîne, rast e, serî li hember dewleta xwe ranake, rast e. Lê milletê Kurd ne wisa ye. Milletê Kurd dikare vê yekê fêrê cîranê xwe ê Tirk jî bike ku dewlet ne pîroz e. A pîroz zarokin, însanin dibe têr bin. Dewlet çêbiye ji bo hemalatiya xwe têr bike. گلی کرد تشتێکی ڕێ فارسا و ڕێ تورکا بدە نینە تشتێکیژی کووردا بەعلم نینە ئەمە بدە نەخاپین ئەم گۆیا ئەم ئەف کەتیە ناو زمانی me ئەم نزانە وەتانبی وتەی پارتینی جارجان ئەم نزان ئەم کوور نافکرن نەوسایە زانی چاوە نەوسایی دەولەت پیرۆزە ستارگەه پیرۆزە دەبێ زارۆکە بێکوشتن ئەما گەرەک زارۆکێدن بێستراندن مەسەلە ستارگەه تشتی یا هەری پیرۆز ستارگەه اگر ستارگاه انسان نه پیروز و تشتکی نه پیروزه یعنی ستارگاه تو خالی لی بسترین التدید عرف عادت کردا تدید گویا یعنی بلا طب هات برداری سرسران سرسری یعنی حتی نی داره که تشت قبول که اما وقت تیکه بندری مالاتا بلا تنکا قبول که والحاصل ستارگاه پیروزه آدجی قال رابع سرخوشی نه پر مسئله یعنی او نه چاره دبگ آنها گلی کردستان باکور همی را بن سرخوشی یعنی افر چاره نینه چاره چیه نه اوی وی گلا قانیلیزه بکه یعنی وا گلا یعنی وی چی بخوازم مسئله اوه گل بخواز جینه مسئله یعنی او ریخستن چونکی ریخستن داویا را یه پیشنکیش گلا دکه گرینگه یه وی بریاری بدن گرینگه ریخستن گرینگه او ریخستن وی چی بده پیشیا گل Nava hafta borî de Teb Salih Müslüm re hevpeyvînekê çêkir di Nûpelê de hat weşandin. بله Vê heftê jî doh bû pêr bû Remzî Kartal re te hevpeyvînekê çêkir ew jî di Nûpelê de hat weşandin. Tu wextê bi rêber û serokê Kurda re hevpeyvîn çê dikî tu çi dibînî? Dibe em pêşîş te pirsin te çi hîs kir te çi bi dest xist ji hevdîtina bi wan re? ایزه که رئیسدار رمزی قارتال سیاست کرد herkes جاده بیشن رمزی آوی یعنی کسی که د سیاست کردا دا کسی که هو قصی جنتلمن هینی منه دیتیه از بو من میوانی ویجی و منانی ویجی خواریه و دا ممروف لیده به میوانجی دبیش گرک او نان چه که مروف بخواه یعنی هو قصی جنتلمنه و پری خودی ترجمه
ها ما ويا ده هيلكي داوية نها رپورتاج هم رمزي قرطال را چکر سویدری جی سپاسیا رزدار رمزي قرطال جي بكم رپورتاجه که خورد بو بالکیش بو يعني رمزي قرطال بكرتاسي ويدي بيجه ريبر آبو بريز جلان شب بيجه أوا يعني قد بريار اي مسألة بقدينة أوا و اي ببدومينة أوا أو بخاد شب بيجه de kesek yani ev kesin bunen leşker tevli çünen çayın Kurdistan'ı tevli PKK bunen tevli PKK ne bunen tevli reber abu bunen jiboyi tevli reber abu bunen çünen ve hasıl yani bu kurtasi vakta tu ve jeloni ev peyvina Avropa çoğu Avropa ke bu adın ji ev ideolojiya reber apo ya ka ava kriye u reber apo zaten جنودو سیان دا حتی نیروژا ایرو دلیگرینه دکهی دا که بهوا کی ماسا که پیدا بکه و تیکه و نیقاشی اف پککا بریز اجلان دگوت یعنی عمری خو قدان دیگه خو نه نکریه و خطا کتیه دوباره zaten dema derfet tabana dema که به تربط ازال را ریبر اپو تکلی چکر و چاقی بخواستا پککی بقدینه والحاصل يعني بيا رزدار رمزي قرطال جي فكك ميادا قدام ديه دم إدي دما في إيدولوجيا أف تشتيك ريبر أبو جبوي نتوان حمياد وقازة لهمبري دبيتشا نتو دولة يعني وكا ببيجي نتوان ديمقراطيك بأفاكرن ودبي دريدا جي ديمقراسي بروجلاتا ناوين بتايبت إيران سوريا عراق تركيا دوی دری داجی کردی خود بگره وک دبی چه وک کسین اوجی خودی میولاتات داجی خود بگره نوروکا رپورتاجا هفینا به رزدار رمزی قرطال را چه کرده و رمزی قرطال سر نوع رخصنی داخفه yani belki fikri tabii سر نوع داویه جی دبی چه سروکی کنگره گله و هر وها حساسیتین وی هنه رونی وقتی کو تشتکی دبیجه تشتکی بیان دکه دبی سدیست پیواژوی لبرچوان بگره یک جی کسی کو دبی پیواژوی ده دنوا کمیته مذاکره ده اوه از ویدری دلگوتنی بکم جبوی تام تنی بیشتر راحت درکه و در مدیا جواکی و صار راحت باخفه يعني بوي مرامة من فام ببه بيبينا برزدار رمزي قرطال را من شكر يعني زمانه كي قالك دبلوماتيك بكاراني چونكي جبر که رمزي قرطال همان دميجي يكي دوي بيواجوه دا خودي قوتنه و خودي روله و تيدا جي دقره يعني بلكي يكي هري د پوزيشونه كي قريتيك تايا والحاصل لغوري دمي بو اخافتني وي غوري بيواجوه لغوري دمي بو لبلی افجانی زمان دولت ترک و ایش خواهیاتین سر روجوای کردستانی اگر به هوا دوام بکه اوی همان دمیجی زراری بده اوی پیواجویا که دبی چه دناورا بریز اجلان و ترکی دا پیگاتیه و زراری بدوی آدن چتکی بالکش هاد گوتن لوی داری یعنی رزدار رمزی قرطال افجانی زمان یعنی او مسلاج تدی نه حتی نها ریوبری انگلی کرد داویا دا چون سر سیدارا لبلی ایدی سر سیدارا اف مسئله قدیه یا نوع هاتیه مذاکره اف جی اف هیزا وکه ببیجه هیزا برزو جلانه دولت ترکانیه مذاکره و ایدی کنجکتور و پیواجو میلاده کدن صدمه کدنه دمجرا کرد و دولت ترکا صدمه کدنه هیه جنها و پیوه اف وکه ببیجه ایدی میلاده و نیگو هرتن چه ببیجه جنها پیوه دست پیوه yani ez şuna tedabım ez cid pırsım dawiya ve pevajoy de titkeve de sekurdan ne teni tiştê negatif ji holê radibe ez behsa wana nakim mesela çi waye emedî nayîne girtin êdî kes li me nade ez behsa viya nakim beriya salê heftê jî yani kesî em nedavetin hepsê ji ber mesela Kurd ji ber ku me dengê xwe nedikir newextê ku meriv dengê xwe neke li hember dewleta Tirkiye meriv problema me û dewletê çê nabe niha sibê du sibê min ê ev bipirsiya ez dawa Kurd û Kurdistanê bikim ez behsa mafê netewîyê Kurdan bikim ez ê werim girtin neyêm girtin mesele ew e ya din jî
Divê pêvajoyê de kengê yani di kîjan ji kîjan astê şûn ve em ê behsa mafê netewî bikin ji ber ku aniha pêvajoyek ku em tê dane pêvajoya çekdanînê ye tiştên teknîkî ne çek û silah tê danîn hêzên gerîla tên Bakurê Kurdistanê tevlî civakê dibin veya aliyê teknîkî ve merûv hem dike yani serdemekî ye pêvajoyekî ye ji süreç ji bo wî dibêjin lê piştî vê yekî wê çi were çima niha em behs nakin bi dewleta Tirkiye mesela em ji çi tirsin çima em ji dewletê re nabêjin temam em ji bo tiştekî derketine serê çi em ji bo mesele ne serê çi ye jî bila serê çi qet tu nebêjî mesela sibê du sibê serê çi xilas bû bi dawî bû niha em dawa çi dikin mafê netewî yê Kurdan kengê wê were ser masê ez naxwazim dîroka Tirkan fêrê zarokê xwe bikim mesela ez naxwazim zarokên xwe ez naxwazim coğrafya Tirkan fêrê zarokê xwe bikim ez naxwazim bi zimanê Tirkî matematîkê fêrê zarokan bikim zarokê Kurd ez dixwazim her tişt Kurdî be veya heqê min e di wê çarçovê de min dixwast yani ez bema min jê pirsiya kengê Yani game zede min ev jê pirsî aslında Rêza Remzî Qantal vê dibêje yanî ev tişt wê bi berxwedanekeke civakî were yanî hewceya civak bêguhertin hewceya rojhata navî li Tirkiye li Îranê li Sûriyê li dibê çe li Iraqê dibin vê perspektîfa ev îdeolojiya ya ke bi rêz û cilan holê danîye bi hewekî civak bêguhertin û ev mav tev hev bê meşandin yani ev berxwedana ji bo wî mav Ronî ji te re tişek bêjim berçavekê te mirovan tirsîne Ewsa lambê li berçavekê te xistiye mirov dibê qey ji ya wê hatiye ez cacana hinek tişt dixwazim bixwînim ez zanim ez vê de ben nika bixwînim mirov dibê qey UFO ye ji fezayê herî hatiye herî çîklê dide lampelê dide rast e welhasıl ez vê jî dibînim yanî tiştê bi taybet bi reportaja me bi rêzdar Remzî Qartal re çêkir min ev dît yanî rêveberên Kurd tevgera Kurd rêveberên tevgera Kurd li hêlekê dixwaze bi hawakî yanî ew jî planek xwe heye min ev zelal dît planek xwe heye wan plan nizanin çi ye tam lê li hêlekê jî naxwaze bi rêz Öcalan bêhêz bike û bi îmraliyê da wek çunkî dewleta Türk yani ev nerîna min e şexsî ye dewleta Türk heta niha pêşengê Kurd hemî dar vekirin birin ser sêdarê lê rêber bi rêz Öcalan nebirin ser sêdarê ama dixwazin tiştekî hîn xeter bînin serê wî çi ye bêrûmet bike ev ji sêdarê gelek girantir e wî li hember gelî wî bêrûmet bike wî ew karizma wî heye wî biqedîne û ez bawerim him bi rêz Öcalan jî li vê baş haya wî ji vê heye haydar e û her wiha rêveberên tevgera gelê Kurd jî ji vê haydarin lewra hinek tişt ez vê qey bi hawakî di mêzîneke gelek hesas da dimeşe min ev fehm kir dengakeke ye ew denge tê şopandin ama bi qasî ku em dibînin heta vê saetê 14 meh derbas bûn me tiştek wenda nekiriye heta vê saetê baş dimeşe ama ev xeterî ev şaş e me tiştek destê me da tiştek tu nebû kî me wenda bikira lê me ji dibe ji tiştê wê tê keta destê me ji wê çi xwast wenda kiriye ez vê qeya ev jî girîng e daha dünya alem dî zane ku niyeta dewleta Tirkiye xirabkirina Rojavayê Kurdistanê bû heta hefteya borî di peyama Öcalan ya serê salê de diviya bû ji bo qesedê ji bo Rojavayê Kurdistanê peyamekî pir vekirî bida lê bi ser neket dewlet ha di pişt van peyamên nivîskî de gelo telekonferans çêkirine bi rêveberên Rojavayê Kurdistanê re ez wê nizanim lê bi qasî ku em dibînin bi qasî ku min agahî girt ji herêmê Ronî aniha ne dewleta Tirkiye Amerîka di dewrê de ye peymanekî bi qesedê dane îmzêkirin ew peyman li gor menfaetê Kurdan e qesedê tevlî artêşa nû ya Sûriyê dibe li temamê Sûriyê dikare operasyona pêk bîne li hember Daişê
لهمبر هزیندن ان تندرو هتشه بله. جبلی قصدی تو فردکی ارتشا سوریه نکاره بکه و روجاوی کردستانی دنوا هفته پیشیا مدجی حتی 15 مازوم عبدی وی بچه شامی حتی بدمی اوی به اوی بده امضا کردن احمد جولانی اوی بده امضا کردن يعني بقاسي كم بحسيما روش بفي شكلية يعني جبوي ما تشتك وانا كيري اگر چواكو جمراتي قوتن سركفتنكي ها تشتك وان دادكن چيه پترولا ایرو یا روجاوی کردستان و وره دابش کرن و وره پاروی کرن پترول باوی کی فرمی و در کی و در سوریه مثلا پترول آنها د دستی ما کردان دایه ام نکارن فرمی بفروشن او جی ضراره تبي دوسفه باوی کی فرمی ام دکارن بفروشن ام جید کارن منفعت به دست بخن لتی عفرین جید وی کاره به وگر عفرینه و او جی لگوری غزا دلی خو بکیجان حرمی و بخوازن گریدای بند به او جی و دری و گریدای بند او جی سرکانی جی گری سپیجی حتی درزیستان جی مثلا سویدا هرما درزیان جی هرما علویان جی وقتی بخوازن جبر کوی دمه ایدی ارتش سوریه تمامید که بن کنترل قصدی ایدی ملت درزو جی علوی وقتی بخوازه برای خسر تکیلی که پر نیز داینه حق وان چه دبه یعنی او حق وقتی چه به وان دابونه کی تونه و یا yani ایدی رجربریا خسر زیادتر ستاتو چه دبه ما وسته دو خوازا هنک تشتا دا خوازا هنک تشتا هایه خوازا وی چیه درا به چک بگیرتن به دست زوری بگیرتن رقا به دست زوری ها دیگرتن رقا به شر ها دیگرتن یانا چند عربین 20 عربا یه حمی اندام وان داعش بو دخوازه تفسوریه ببه یو وانا زارو ایشی یعنی من ببورینه از وانا سرت نبیشم سیاست تا کرد جیوات شمشتان بی وانا yani zarok va gotunan nakin ev nabe yani ev wat tek mana tu hewkanın şer bike xenci şer tu tişte gidin nika bike yani raqaya bi şer hatiye girtin gore xasta kaçan aşirin araba tu nikane jdeste xweda kana araba dixwazin cirku bercahma arab dike vaqta araba jinin kurd birin raqayı dibe çe dikirin kole لوی دری جنی کرد چیه به دست این زوریش داعشی سندیه یعنی چند عرض نمیهمه ملت چه و بخوازه ملت خواسته نه یا ملت دخوازه کرد بگره کرد کولی وی به ملت دخوازه پریشان بکن ملت دخوازه ورشان گالی دیسا 5000 جنی کرد تالان لیکه مامسته ام لروجاتا ناوی نکانن جیک گرو هرچو هوف لی رابون نهوم نکانن که وکا بفروشن خالا دموکراسی بکه اوش راستی دوره خیاله اوی بریار بده تشتا ویدری ده باش چیه؟ پرگاله که نناوندی هیه ایدی روژاوه کردستان جناونده جشامه نای بره ببرن تشتی که وسا تونه نها دولت ترکیه ایدی راستی دوی قبول بکه گلو حتی کدر اوی قبول بکه از دوی قناعتی دامه که از پر نشاشم ایدی امکانه که دولت ترکیه ایرشی روژاوه کردستان بکه نمایه جالی عسکری و ببالافران ادبیجم دولت ترکیه به شکلی که هاتیه سرخطه لنکاره جواکا خوا اقناع بکه جبو جواکا خوا اقناع بکه یاشار گولره هاکان فیدانه اوه وس گف لروجاوات خون ادبیجم حمی فاسافی سوه دولت ترکیه مجبور اری کریه ده بردیل اوی دا جی دولت ترکیه وی هم تشتان به دست بخه بلکی پروژه F-35 امریکا ترکیه تبلیغ پروژه بکه belki de mesela Kıbrıs'ta Yunanistan'da haneki nermbuneki çebike tekiliya Türkiye yani dıştaki Türkiye ve bedes bıxe de berdela rahat berdana Rojavay Kurdistan'da. Çünkü İsal Rojavay Kurdistan'da gece statüye koy. Tıkadan navnetivi yani dıştaki usahe. Vanaliye dem rahat bin. Nahat dışta lepeşiyame Rojava edi endişame tırsamet bir tünebe. Ha meru tedbiri koy bigre لمرو رازمنی دبه فابریکه دبه مرو علی آبوری ده پیش بخه آبوری بنگه هر تشتیه هرما کتب ریوا دبی اگر تیدا ملت برچی به افلاح نابی ریوبریت چقاس دموکرات دبه بلا ببه افلاح نابی دبه بریا هر تشتی ملت ما کاره به زارو که خودی بکه پرورده بکه فابریکه هبن امکان مروان ایش هبه و یا پر مهمه از دبیجم برای هر تشتی آبوری
û Rojhilatê Kurdistanê ez dibêjim em hinekî giranî bidin ser wî Ronî. Ew ber bê ku derê ve diçe. Aniha hale hazir eger rejîma Îranê zerarekî pir cidî bibîne, hêza me Kurdan gelo rêxistinkiriye weke Rojavayê Kurdistanê. Sibê du sibe milletê me wê karibe çek û sîlah bigire destê xwe û bikaribe xwe biparêze. Valahiyekê siyasî çêbibe otorîteya siyasî milletê me karibe weke Rojavayê Kurdistanê otorîteyekê siyasî ava bike. Mesele ev e divê ser vê em qise bikin. د مسئله د وی لري دا هیڅ کور د قانون په خوا به پاریزه تما د به چک کاوس اگه کریزک چه به هم خوا به پاریزه هم گلی خوا به پاریزه و هر وها گلی هر مروجلات کردستانی چه آذری و چه کرد و چه فارس همیه به پاریزه او هی زمان هیه اما از وین قید تشتیل پیشیا گلی کرد روجلات کردستانی تشتیل پیشیا گلی کرد او ریخستنین نبونن یک اوه يعني اللي بيدري چونكي مادية ام زانن سوا اف باجار كرد تيكا بدستي في ريخستنا كرد سوا اف باجار كرد تيكا بدستي في ريخستنا كرد و بم مثلا شنغالي يعني بككي قاست شنغال بندستي وان دابا و دبيتش نكا بندستي قدا بيجي جبوي نكا بندستي بككي والحاصل ايش انين سري هري داوي مجبور من حرد هيزا بهواكي هشت شعبي را دبن را چلانين داكو هشت شعبي ورا تيكا بندست هشت شعبي يعني از بخوا زانم از هندوري وي زانم از كانم خوشك بنفسي مش دتاي وي زانم مثلا شنغالي چاوا بهشت شعبي را مكتن تيكلي داكو هشت شعبي ورا والحاصل هيز قدنا كرد بهيز ببه نا بران نا فلان كس برا قا هشت شعبي و بوليتيقات مشاندن شنغال نبو ا بكك نبو ا قدبي بو هشت شعبي والحاصل ev dema li Rojhilatê Kurdistanê wexta dîsa tiştekî wisa çêbibe wê li ber çawaye ev ji bo min zelal e wê dîsa hêzên Kurd ev bajar ev bigün ev bajarok bi kontrola me da wê li hemberî hevşer bikin ciya li hemberî hevşer nekijî wê dibin paş perdê da hinek hêzê din da têke mecbûr têkiliyê welhasıl yani krîzekî mezinê li wê derê bêjîn hewceya ji niha da rêveberên gelê Kurd yani pejak jî hîn jî heman xetayî dike her roj pejak derdikeve daxyanî wê nehenin behsa PKK dikû û birêz û cinan dikû ez dibêjim qey ev dehewetiye ye tu ji dewleta Tirkiye dehewetiye derdike û heman demê jî zaten dibe çi rêveberên Rojavayê Kurdistanê jî heman tiştî dike yani hev civîna dibe çi konferansa telekonferans kaneke meşkele bibêjin telekonferans bi birêz û cinan rêbera pora çê dibe karî İlham Ahmedê çi ye çima İlham Ahmed dihere tev rêveberên PKK tev vê konferansa vê telekonferansê dibe yani li hêlekê em dibêjin na yani tu dibê çi yani tu tiştekî Rojavayê Kurdistanê û mesela PKK dikin hincet û Rojavayê Kurdistanê dagir dike ev neheqî ev ne rast e ama li hêlekê jî dibin kontrola mîtê da ev tişta tê dagirtin rêveberên Rojavayê Kurdistanê der telekonferansê dibin welhasıl di van derena da heman tişt pejak jî dike heman tişt pejak jî dike yani em zanim kî çi ye girêdana wan çi ne hinek tişt henin hewce ne li ser wan bên nixamtin hewce ne li ser wan bên nixamtin welhasıl eger li Rojhilatê Kurdistanê niha ev hêzên Kurd yani PDK Îranî û welhasıl Komel û pejak welhasıl ev hêzên Kurdin sereke zû nê cem hev û dawiya dawiyê wê çi bixwaze yani pejak tiştekî din dixwaze PDK tiştekî din dixwaze zaten ser li viya jî yani hemberî hev şer nekin jî ama li ser projeyekî li hev nekirinin yani her yek tiştekî cuda dixwazin welhasıl hewce ev enya şer ya Rojhilatê Kurdistanê ji niha da sînorê xwe deynin ji niha da dibe çi krîtîkê xwe li hev bikin ji niha da li ser encamekê werin cem hev û li hev bikin ji ber ke yani dibe îro ev çalekiyê niha tê meşandin li Îranê dibe sibê bibe sedema raperînek mezin li Îranê û ev rejima Îranê ya îro li holê heye bikeve wê çaxê çer dibe herkes herêmê xwe diparêze yani Kurd wê mecbûrî rabin ser xwe û biha wê çek rabin holê xwe biparêze Türkiye û Azerbaycan û welhasıl ev meselên gelê Azerî li wê derê gelê Belûcî gelê Ereb sînorê Iraqê da
جبوی وی یعنی تو نکانه گرک تو مجبوره سیاست کرد ها من از بیش مهوجی فهم کرد من چه فهم کرد یعنی ها از ایرو گله کی سروی فکری د کرده دا یعنی سیاست کرد هیا کسی دبی چه خودی عقل هیا اما عقل نتوی نینه عقل نتوی چیه تدی ام دبی جنیا دولت عقل دبی به ترکیه تدی دولتن بی ev di Kurda da nîne yani şahsên baqil hene tiştî çünkü ez qala aqilê ne tevî dikim ez nabêjim Kurd bi aqilin an bê aqilin ez qala spesîfîk mejuyakî dikim di Kurda da ez bixwe wek ronî ya me vê encamê di lokalînê xwe da di tiştên welhasıl çavderiyê xwe da di Kurda da aqilekî yani yekîtiyekek netewî hebe jî eger çêbû jî çêbijî yani di nav Kurda da aqilekî netewî ne di rêxistina da heye ne di civakê da heye û Kurd bibin yek jî ancak 5 salin 7 salin sera derbas bi aqilekî netewî çêbibe Kurd ji aqilekî netewî mahrumin ji nihave divê kongreyekê netewî hebe Kurd li ser Rojhilatê Kurdistanê li hev bikin ji nihave pir mühîm e sibê du sibê wextê ku kaos çêbe valahiyekê çêbibe wexta civînan derbas dibe mirov wê dirê li hev neke heyf e wext derbas dibe Rojavayê Kurdistanê çi dide Amerîka ku Amerîka rê nade dewleta Tirkiye ji bo êriş bike yani çi menfaetê Amerîkayê heye ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê Trump jî bixwe ev tişt got yani dema Trump hat ser tert dedî cara yekemîn ewlê hat ser tert goyanî ez sewa çi bêdî çi tiştirine welhasıl pêra Pentagon û pêra siyaseta Amerîka û pêra ya İsraîlê jê ra got na ev polîtîka tûlmeşînê Trump şaş e welhasıl gelek tişt dide Amerîka yekemîn eger Amerîka yani bi taybet ev Türkiye çergî Erdoğan hatiye ser îdî li goreyê gafê NATO îdî li goreyê berjewendiyên Amerîka li berjewendiyên Ewropa îdî neqere qolek Türkiye Erdoğan hatî ser heman demên hêzên dibe çi evanên selefî cihadîst xwedî dike bi çek û req dike li dijî berjewendiyên Amerîka berjewendiyên İsraîl berjewendiyên Ewropa şer dimeşîne û her wiha bi serê xwe jî li goreyê xwe bi Îranê ra têkiliyê de ye li goreyê xwe dibe çi bi Rûsya ra têkiliyê de ye û gelek cara jî gefa dixwe dibe ji ez ê biherin tevqata Avrasya welhasıl ev Türkiye hewqas mezin û hêzik mezin ketiye desta û di navbera dibe çi di deriyê Ewropa da ye û artêşek mezin desta da ye û ev Türkiye jî li ser nehqiyekê hatiye ava kirin ya ki Amerîka ava nekiriye İngilîzan ava kiriye ev Türkiye bi vî hewî wê nêmeşandin yekemîn kî naxwaze bê meşandin Yunanistan naxwaze İsraîl naxwaze welhasıl û Erdoğanê hatî ser ev yani 23 sale Avrupa tedî dike çi cara dilê wî dixwaze Daişê dişîne Parîsê û Brükselê û nizanim Londonê xwe diteqîn û gefa dixe û yani Muslim Brothers dibe çi birayên Müslüman îro Türkiye rêve dibe lewra ev Türkiye bi vî hewa ava yani nikane vê Türkiye berdin şans yani tamam Erdoğanê her yekê din werser ama wê çêbir na ev îdî Türkiye hewqas hêzik mezin ketiye desta gerek ev hêza wê bêşkand yekemîn ev ama ji bo İsraîl tiştekî din heye ji bo İsraîl tiştekî din heye û her wiha Kurd jî di şerê Iraqê da yani di şerê Iraqê da yekemîn car Kurda û Amerîka hevdî nas kiriye ji wê rojî ve hetanî îro da îro derheqê Kurda da Amerîka hêdî gafên baş davêjê yani bi hewakî di siyaset da Amerîka da Kurd nihat nas kirin kêfa hevalan gelek ji axaftinê te ra tê ji te ra dibêjin ronî netewê perest e netewê perwer e yani ji alî pozîtîf ve dibêjin mirov netewê xwe diparêzin na tiştekî negatîv têda nîne ez bi xwe neewim ez Kurdekî dibe çi çepgirim demokratim sosyalîstim lê yê Kurdim çepgirê Kurdim sosyalîstê Kurdim demokratê Kurdim ama Kurdbûn çima xwesta mühîm e yani ême ronî mağduriyeta me Kurdan heye lewma em axwesa li pê meselê ketine yani eger mağduriyeta me tune ba em wekî milletê xelkî bana ji bo min tu derdê min e ku ez mafê Kurda biparêzim tune bû yani Kurdbûn bi tena serê xwe marîfetek nine ji ber ku ne di destê te de ye binêrin ez tiştek ji we re bêjim hevano
رونی جبو تنابیجم اجبو همی هوالت بیجم تمام هند بۆ تشتنه میش دکان بێژم هند تشتنه مرو بوان نسر بلنده مثلا فیزیکا insan ne de desti insandayı tişteki genetike merو dişve de ubave xwe yani ne de desti te de tu dikarî büyü pesnê xwe bidî ha tu ilm fêr bî tu zanînê fêr bî bi zanîna xwe serbilind be tu wextê zimanê xwe naxivî tu seqetî awî tu dikarî şermezar bî ama tu zimanê xwe xweş biaxivî wî dikayî serbilind bî niha tu Kurdî tu nikarî bi Kurdbûna xwe serbilind bî tu bi Sulmanî ji bi Sulbûna xwe nikarî serbilind bî tu Sünnî yan jî tu Elewî cîranê te Sünnî ye hûn nikarin bi mezhebbûna xwe serbilind bin ez behsa wê yekê dikim ji ber vê Kurdbûn bi tena serê xwe ne tiştekî ye dibê ji bo min giringtiya wekî însan weke parastina mafê însan wek heviya netewan bixwaze tu Tirk bî jî tiştek ku îro ronî riha çi dixwaze ji bo Kurdan eger bi eslê xwe Tirk bîya jî gerek bixwesta ez behsa wê yekê dikim yani parastina mafê Kurdan nemîne stûyê Kurdan de ez wî dibêjim nizanim tu fikra te çi ye ya ji bo min heqîqet pir mesele ye heqîqet yani rastaqîm rastebûn te dî yani wexta ev kevir be kevir e ama ji tabî ki mirov kan nîqaş bike bingeha kevir ji ku hatiye çawa bûyî kevir ama ev îro kevir e min ew qebûl kir û şîn da Kurd niha netewekekî qala 5-6 milyonê em dikin li holê heye xwediyê wê axê xwediyê wî cî ye em ji ku da zanin herî kêm em ji berî Sumerê zanin herî kêm dema Sumer hatine li wê derê welhasil û ew xelkê êrişî Sumera dikin û li wan çiyana li wan derdorana û welhasil em ji ku da zanin em ji horiyan da zanin ne hûrî ye Türk dibên hûrî horî ne horiyan da em zanin ha ev xelkekî li wê hêlê ye ji ku da ye ji ku dest pê dike ji çiyayên Qafqasyaya da dest pê dike û hetanî dibe çend çemê Firêt hetanî Helebê û Hum û Suhemayê gelek hatiye gelek li wê derê dijî ge ferman li deştê lê rabûye berê xwe daye dîsa zozana çûye serhedê yanî cem û rartiyan û dîsa jî dibêje li wê derê serma û seqem û ferman çêbûyî bi hevakî koçerî hatinin deşta Horanê yanî Sirûc û Pirsûs û Koban û Helebê û Urfayê em vî gelî zane û her ava arza jiye ye yanî heman gelek û dibêje horî û horarto û arza wan hetanî ev gel çûye hetanî ku derê çûye hetanî çuqura wa dibêjiye wê derê çûye welhasil ev gelek rastiyakek heye îrol dewsê Kurd maye dibêj wî gelan gelê dijî çêbû be yê weke cûhî welhasil ev gelek hîn heye li ser aha xwe ye ziman hatiye guhertin wa bûye qewm tevê bûnin dibe çe di Kurda da tapandûz nîne ka zênîkî bibim zêde nijadperest di Kurda da tapandûz nîne ev ya ji Tirka tevê bûye yanî ji xelkên ji Moğla ya ji Ereba tevê bûye dibe çi welhasil tu dibîne êdî ema çawa bûye çawa xwîn tev li hev bûye ama Kurd îro Kurd netewek li wê hêlê holê heye Kurd xelkê çiya ye simê wî simbizin e welhasil ha îjarê ev rastiyakek 5 milyon Kurd li wê derê heye û axa wê hetanî niha em dibîne heye û hêdî li ber ferman serî de hatiye û qir nebûye û hîn li ber xwe dide û hetanî îro xwe aniye bi strana bi qîrîna bi hawara bi lîlîlyan û nizanim çi û ji niha pê ve wexta ez li vî gelekî hewqasî li ber xwe dayî dayîkî wî xwe di sînga çiya werkirine xwe parastinin û dibe çi yanî ez îro weke ewladekî vî gelî ez werim li vir li Ewropa û ez nizanim li filan koşk û saraya dibe çi ez bi Tirkî bipeyivim û ez netewa xwe ji dawa doza wî azadiyê serxwebûnê nebînim û nemeşînim û min nedimê yani ez ne însanem zaten însanbûna min da di mirovtiya min da pirs girêkek heye ez têkim mana ez bê wicdanim ez nezanim û çunkî vana hemî gerek tu wexta wicdan be tu vê meselê li Kurdbûnê bibîne lê xwedî derkeve tu wexta mirovekî zane be tu dîroka wî bibîne êşa dibe çi gelê Kurd a dîrokî bibîne û welhasil vana hemiya ez wexta tînim berhev ez weke Kurdekî ez hewcemim li daw û doza kal û bavê xwe dema leşker dihatin me xwe vedişart kûçikê me xwe vedişart me zaroka xwe vedişart me nizanîm wana kîne ji ku da tê çekê wan kincê wan hemî yek bi zimanekî me jê fehm nedikir
me pere nas nedikir, me devlet nas nedikir, civaka xwe da me dibe çe daw û dozek heba resîpiyê menê li hevdû civiyana ava bikira. Welhasıl devleteke gelek netewek pê rehatiye dagirkiriye û na ez jî bûne têra birabûm û îdeolojiyekê bimeşînim û halkların kardeşliği û jinolojî û ekolojî û modernolojî û jî ew wî çaxê dibe çe ez ne hev ziman de hatime me xesî kirin. Ez di mejî de hatime me xesî kirin. Ez vê qebûl nakim. Yani ez dibêjim ez hatta bimirim ez gerek li ser vê înadê bim. Yani masu nikim tiştekî biguherim. Ev ji bo min esasî însantiya min e. Esasî mirovatiya min e. Malî ajîbter jî ji me re dibêje Bedran romantik difikire. Yani fikrê xwe dibêjim. Fikrê min dibe ku henekî ji çarçoveyê Ya tiştekî din heyma maste. Ez kanim ez bixwe ez kanim bersiv bidim bir hevala yani eger tu destûrê şi dixwazim. Bedran dawiya moderatör. Bedran dawiya davî li vê derê kanalekê birêve dibe û Bedran jî kesekî hunermend e wî ew bixwe bi evînê, bi eşqê, bi huner bawer e û her wiha jî li ser koka xwe bi zimanê xwe lê xwedî derketiye û gelek zimana jî zane, Tirkî jî zane û Fransî jî zane û îngilîz jî zane. Lêbelê bi zimanê Kurdî dike lê xwedî derketiye ama ew weke min nadin nav ew hîn zêde bi hawê hêla hunerî de lê dinare ew bi hawakî din lê dinare û heman davî moderatör e. Yani ez dibêjim qey tiştê ra ez dibêjim Bedran bibêjî zaten bixwazê lê gudarî nekim ya ez dibêjim te kanalek ve kanala te heye tu derkeve û dibê çe cirî xelkê dike û va dibêje we ez bixwe tev li wî hevalî nabim. Herkes li gorî karakterê xwe diaxife rast e. Dibêje eger İran bikeve rejima İranê hilweşe wê demê Tirkiye di nava Azerî û Kurdan de wê fesadî bike. İhtimala şer wê çi be di navbera Azerî û Kurdan de ronî gelo? Türkiye derfet nade mamosta em hevdî nexapînin. Türkiye çawa derfet neda Rojavayê Kurdistanê bibe federasyoneke fermî işqala navnetewî da bê naskirin. Türkiye derfet nedayê û Türkiye li vê derê de bi ser ket çîzo vîzo em hevdî nexapînin. Heman tiştî jî li Rojhilatê Kurdistanê Türkiye çi dest bê wê bike. Ama heger îro ev çê bibe Türkiye ketiye tengasiyakek mezin. Yani Türkiye di jiyana xwe da ev dibe çe komara Türkiye ya ji hêla Atatürk ve hatiye avakirin İngilîza dibe çe û anî ser heddanê roja îro tu krîzê weke roja îro pêra rûbirû nemaye. Yani di 25 da jî dema Şêx Saîd rabû ser xwe bi tiha wî di dîroka komara Tirkiye da weke roja îro xeterî nehatiye serî. Ha eger îro dibe pêvajoya dibe çe li hêlekê li Sûriye tengasiyê de ye İsraîl hember serî rakiriye û li hêlekê Kurd jî dibe çeke qedera xwe diyar bike û dewleta Tirk hemî hêz û qeweta xwe dayî ser û her wiha heger di vê derê de jî Rojhilatê Kurdistanê yani dibe çe weke terî Tirkî dibe ya patlak bide biteke bi serê Tirkiye bikeve. Türkiye mecbur çünkü bu çağı Türkiye du çeşitli berdimine. Yani bu havaki seferberi yani seferberiya ki ilan bike u tekevşer hem li Suriye bu havaki tekevşer u her vahal ve heli ve tekevşer. Ve Suriye Türkiye dibe arteşa xaji tekevşer vejim u dibe milisi xwe yani na ev azariyen li wê derê netewperest azariye henin yani ne mafina azariye di Paris'in Grêdayê Tirkiye'nin mîtê amade kirinin. Demek ki dirêje li xelatên mezin li wê derê tê meşandin jî dewleta Tirk. Yani dewleta Tirkê çawa alîkarî da Azerbaycan li hemberî Ermenistanê nêzî 100,000 eskerê xwe formên dibe çe forma eskerên Azerî lê kir û li hemberî di şerê dawiya de li hemberî Ermeniyan şer kir wê heman tiştî bike. Kincê sivîl lê bike û têxe nav azariya û azariya li hemberî Kurda şer bike. Yani ev ha her tabii ki tiştekî dijî ihtimal edin yani ihtimal edin çine ihtimal edin Azerbaycan heger kanı be Azerbaycan bu kadar nail ev meşandın. Çünkü Azerbaycan bahaki dibin ev İsrail pırnezi heve. Yani Azerbaycan rivebri Azerbaycan Haydar Aliyev kişane ona ev mesela malbat Aliyev ve nehaz ev şey bebe. Heger bandora vi ser civaka Azeri ya İranî Türkiye kurdur be Azerbaycan ve nehil ev şey bebe. Ez bê bibêjim çünkü wê savaçê nehêle wê biriya İsraîl nehêle çê bibe
اما ترکیه الویدری و محقق بخوازه کرد و حاضری ورن همبری هف هەواڵێکی ژمت پرسە دەبێت بە ئاشتیە ترکان باوەڕ دکی هەڤان li gorî karakterê civaka Tirkî ya îroyîn ez bawer nakim ku aştî pêk were çünkü dibin navê aştîxwaziyê de niyeta wan tunêkirina Kurdan e. Ji bo ku ez bi aştiyê bawer bikim divê dewleta Tirkiye derkeve ji ber tiştê ku kirine beriya lêborîn bixwaze. Bibêje min kir ez bi ser neketim ez efû dixwazim. Ji vir pêvajî ez ê nekim. Ji bo ez bawer bikim ku aştî pêk tê dibê ji Efrînê vekişe serêkaniyê vekişe. Ji bo ez bawer bikim dewleta Tirkiye aştî pêk tîne dibê hemî kesên di zindan da serbest berde. Van fikrê min ez tim dubare dikim û ev e. Ji ber vê yekê baweriya min bi dewleta Tirkiye bi rêveberên dewleta Tirkiye nayê. Ha civak milletê Tirk. Milletê Tirk e ji were bêjim 10 kesê weke Selhedîn Demirtaş hebin bikevin nava civakê îşê 24 saetane civaka Tirkiye müsaîd e ji bo biguhere. Ew zihniyeta wana şövenîst, Türkperest dikare biguhere. Yani niha sana منها در آشتی لی هبه آشتی باشه مرو آشتی حوجه باور بکه اما مگویا وقتا هشکی نتو مرجیا کی نتوی هبه تو باوری نگانه بمشه تشتی لغوله هی لغوری دیرو کی لغوری پلانا تا تجبوی نتو وقت آماده کریه آب 5 سالی 10 سالی پیش ده حتی لغوری وید مشه جارنا آشتی پیوسته مرو کرد آشتی بکه بیک بی نه تو که yani dibêrî de şer pêwîste tu şer bike. Welhasıl mesele ajandaya ki te projeya ki te hişekî te netewî hebe û neteba Kurd her ferdî wî hewce ne bi mirov rêxistin kirî be. Angirî dayî vê rêxistinê wan gidir. Ême weke ronî ez bixwe di mala xwe da liv û tevgera min ez dixwazim di xwe da wî hişê netewî ama bikim. Yani ez nar markêta Tirkan nakirim tiştekî. Ez vî bibêjim. Ez bi tu hewî nar markêta tişta tiştekî nakirim. Ya gerek ez herîmê jî tedî tiştekî lê bikirim jî muheqeq ew ê ne ji Tirkiye be ya wê ê Tunus be ya ê Fas be ya ê dibe çe Misir be. Ama tu ji bîr dikî ku dewleta Tirkiye dewleta me ya ronî ya. Tu carna ji bîr dikî Nabe dewleta Tirkiye nabe dewleta te ev şaş e ev pêk nayê ev îmkana wê nîne ê vêştera dibêje ji min re dibêje me dixapîne ev xapandin navê xapandinê din e navê xapandinê din e navê ronî re hewata tu ters bixwîne işte herar çi dibise ev navê xapandina din e dewleta Tirkiye nabe dewleta te dewleta Tirkiye li ser bingeha Türkbûnê hatiye avakirin zimanê wê Tirkiye dîroka wê bi Tirkiye mejiyê wê bi Tirkiye îmkana xwenîne zemanekî ez divê ez hîn jî ser wê qenaatê me ji bo ku dewleta Tirkiye bikare bibe dewleta Kurdan dibe pêşî temamî hilweşe mümkün e bibe dewleta Kurdan lê pêşî hilweşe bibe kabil dewletekê nû ava bibe ya hemî milletên wê dirê be ew şexê mümkün e merûtê de cih bigire weke şirîk ew mümkün e ama dibe her tişt biguhere dewleta Îranê ya te bû dewleta Îranê ya Kurda bû ama Kurda çekir fermandarê Kurd dibe çe çû ji keyê me bi hewakî ê fermandarê artêşê jê stem da kê da kiroşê mezin welhasıl axa Îranê axa Iraqê axa Kurdistanê ye yani hema Iraq dewleteke niha ye tedî hatine Bexdad eşîreyên Bexdadê yên Kurd yên dîrokî pir bi nav de welhasıl ew ew dever rast e bin hikûmdariya Kurda da bû demek Evan ji kerema xwe re ji bîr nekin bibin abone em vê kanalê hinek pêş bixin ji kerema xwe re gelekî mühîm e ez her roj were nabêjim lê rica min ew e hevalê ku cara yekê me li me temaşe dikin hevano em bawekî îstikrar rojê du cara weşanên zindî bi rêve dibin vê dirê bibin abone em vê kanalê pêş bixin mîsyona me ne tenê ew e ku em biçin nûçe berhev bikin bînin ji we re pêşkeş bikin armanca me ew e ku em mantalîte mantiqekê kurdewar di nava civaka me de bicî bikin rojnamegeriya Kurdî a serxeta netewî bi pêş bixin
niyeta me ew eger hûn destek bidin me ev dibe, destek nedin me zehmet dibe. Ronî dervey vê mijarê wê rojê ez li hevalekî godar dikim li ser medya civakî tiştê xweş çê dike navî naybîra min. Basa dep kir. Mesela ev dibistan heye. Diye mesele siyasî dayê aliyê ki emek sohbet dikin. Dep dibistan heye dibistan. Koka gotina dibistan lê kulîn kiriye. Divê baweriyê de ye ku dibistan ji gotina dep de. Dep. Koka wî ew e. Ew jî di Sümeriyan de tê manaya ew ê. Texte heye ew yan jî ew çamûr tişta ku merû li ser nivîsa mix dinivîsîne. او تابلت او تابلت قرميت او قرميت navî dep e. Baş e ana hêjî Kurdî de weke dep bikartînin li hindera. Navî dep e. Dibistan ew cî ku zarok li wê derê diçin xwendir û nivîsandina mix fêr dibin li ser dep navî wî dibistan e. Baş e dibêje ji Sümeriye hatiye ha. Yani ev gotina dep. İja دبا دبا bi vî awayê mesela dibistan cî ku merû dise ser dep yadin jî ev gotin derbasî erebî jî bûye. Tu zanî derbasî kîjan kelimê bûye? Edebiyat. Edebiyat. Edeb. او براو براو ادب تنهاني بلا من راسته نو تنهاد بلا من راسته Edeb ne راسته Edeb Ne? ji bu ez ji gotina edebiyatê mesela ez gotina wêje pir hez nakim bikar bînim. Ji bu edebiyatê ez edebiyatê hez dikim ya çima hez dikim min nizanî bû. Ama wî rojê bi xêra wî hevalî me pê deranî ku ji dep tê. Ew jî Kurdî ye. Edeb û edebiyat Bravo. edeba normal. Ez لا ولا ام من بيستبو ببرجافي من كدبو عينه وسبو يعني دما من ليكولين الاتمولوجيا ادبيات يكر دوي دريد راست من افديت راست نوعات بلا من جبرق حمي دريدان اخا بنفسي ونفسها لسر وي حريه ان وي قرميتي ان وي ادبي وي دبي aynen. İja راسته ka hevalê me çi dibêjin ew gotina dep hêjî bikartînin li Kurdistanê bikartînin gotina dep ha hêjî. يا ام دبين تب امش دبين تب كاشترا بيج مش تامينا كويش بدن Kurdî de ji defter re tê gotin. بلي او يك از يك دي تشتغل بين بلاتا تشتغلين ويا يعني çünkü evde çiye jahaliye çelibe bir desta çelibe. Tu de tepine. Gerek tu bir tepine. Ha de vedere de hemen tişti em çe dikin em dibin tepik. Ew tepika mecbûrê tê na tu xwedê. Tabii ki yeke ev tepik em tedî bir desta çe dikin ev dibi tepik. Tiştê bihariye ji dibe çe ji rêxê an ji bir desta çe bike ew tepik e. Velhasıl dep yani aynı ji bingehekê tê tu dê tepîne. Gerek tu mecburî bi tepîne. Tamam dep ji texte re jî dibêjin dep rast e. Texte jî dîsa ew cê ku merû ser nivîs dinivîsîne ew texte navî wî dep e. Dibistan welhasıl gotina dibistan ji depê. Ama berî texte te ser nivîs ser texte ne dinivîsan te berî ser heviyê dinivîsan. Erê çivî yazdı ya nivîsa mixwar. Ew ihtimal heye. Ew ihtimal li jor e taybet jêla tepandinê û tepik da. Ya malî ajîbtir. Ez ji rexneya hez dikim. Divê tu ji rexneya hez nakî. Mesela rexne bike ez daynîm ser ekranê ez çima hez nakim. Eştera dibêjim ez rojê du cere weşana zindî çê dikim. Malî ajîbtir. Tamam rexne bike tu çi rexne bike ez datîm ser ekranê. Hez dikim ez. Yani ez bêjim ez heyranê rexneya me na. Ama rexneyekî ez wextê bigirim û heqeten bi kêrî min were ez digirim û di jiyana xwe de jî pêk tînim wan rexneyan. Me rex neke. Baş e ronî mala te ava ez dibêjim qey mesela nivîsa ji deqekî hevalekî çi dibêje ji dîroka Sümeran tê
yani tê watiya nivîsa bizmarî sernivîs yani ew hemû tiştê ku mirov li ser dinivîsîne navî depe yani dibistan walahi ez wextê hîn bûm pir kêfa me hat ecêb ji ber vê yekê eleqa min ji etîmolojî gelekî heye yani mirov koka hevokan dikolê kîjan Belê. hevok kîjan kelîme ji ku derê tê wextê ku mirov dikolê mirov dibîne ku tiştê ku ji me wetirê ji erebî hatiye na ji erebî nehatiye ereban ji me girtiye pir hene wisa tablo ya tablo tamam edep haye Tab- hevala gelek Tab- heval jî wekê me difikirin tamam e tablo ya tê mane tablo dep tabii. Aynen. Haberi ama yekemin ya tiştê nefis li ser hatiye nefsandin hetiye qayde Ronî tablo gotina tablo ew jî ji deplo erê tabii. Ew jî deptê. Tab. Belê ziman wisa ne hev ziman hev xwedî dikin. Hakikaten vê derê me tiştekî nû keşif kir gotina tablo yani ew ji depê tê deplo ew jî ji cem me hatiye hatta tiştekî din jî heye ev mase heya table ew jî ji wê derê hatiye Tabii. Velhasıl hev xwedî dikin. Tiştekî dinî balkêş bibêjim mesela deqekî süper tişt niha tapî heye tapî xalîçe ew jî ji aynî kokî hatiye tepik tabii tepik. tapî heya xalîçe Erê ez zanim. ew jî ji wê derê hatiye hemî ji gotina Tabii tapî ew jî tepik dibêjin. Acîb Tuzane tiştekî din bîra wexim bîra hevala xim niha tedî Sargon heye Kralê Aqa de ne? Yani kê bi hawakî Sumerî dî bi xwe hatiye hilkişandin yani bi hawakî nav şer de nehatiye hilkişandin. Sargon çi dike? Sargon jî Aqa dava dike. İjarê herin ciyê Sargon yekemîn lê navî wî hatiye tespît kirin dema çûye bawer dikin İngilîza kola. Yani me bixwe ew lêkolîn gelek xurt kirî destê min de maqale jî hene yani dûr rêj mesela nivîsandine ew nivîsa ava dibe çe li ser tep ya dedî herf bi herf dibêje û jarê herf bi herf werdigerînên mecbûrî herfekeke latînî wî jarê tabîkî meselekî wergerîne pir girîng e. Wergerînên hemî êvî ziman zanin jî çi din ya İngilîz din ya ji Amerîkanın Ewropayî ne. Sargon ne Sargon'un Sarokan başkan yani. Ew dema tu bi herf didi berhev tu dibêjî heyran ev Sarokanın ne Sargon e. A di nifîsa ya yekemîn dînin welhasıl dema tu bi herf lê binere û tabii ki xeta jî te mesela Sargon ew serokan min bixwe weke serokan xwend. hevalekî tamam nana rast e tiştê tu dibêjî pir balkêşin ev mesela dep jî hevalekî dibe di erebî de em ji textera dibêjin dep xuya ye ereban ji wê derê girtiye sedî sed tamam e me tiştê nû keşif Ez digotina bibêjim berî xatir te bixwazim mamoste yani yekemîn car kam dervî mesela anha hewceya siyaseta Kurd hîn zêde maqûl bifikire û hîn zêde li goreyê berjewendiyê netewî bifikire ev derfetê îro derketiye destê gelê Kurd li axa rojhilata navîn li axa Kurdistanê dewleta Tirkiye xwe perçe dike dibe çi her tiştê xwe girî oxirê da ku ev bi ser nekeve Baxçelî wa direve tedî ew berdevkê Baxçelî do pêr çikot ne te dît yani tedî niyeta wan jî çi ye em zanin tedî jarê hinek siyaseta Kurda ev xeta yani kesê tu dibêjî ya wê vî xeta neke tu dibînî derdikevin ekranan vî xeta dike yani Baxçelî hîn samîmî ye dibê ji Erdogan samîmtir e yani ev xeta kî ez dema wî jî dibînim ez dibêjim na em têk çûne
em têk çûnin. Ha siyaseta Kurd bi taybet ya Bakurê Kurdistanê pêşengiya wê dike hor bûye. Ez hêvî dikim Rojavayê Kurdistanê nebe qurbana siyaseta di navbera Bakurê Kurdistanê dewleta Tirkiye dimeşe. Li ser qedera gelê Kurd mirov nikane zara bavêje. Li ser qedera gelê Kurd zar nayavîtin. Li ser qedera gelê Kurd ama salê ev 5 salên 40 salên dawiyê 50,000 şehîd şervanê wî li çi hatiye şehîd bûye. Li ser qedera vî gelî tu nikane zar bavêje, zar nayavîtin. İdeolojî û xewn û xeyal û fantazî tu nikan li ser qedera gelê Kurd bimeşîne. Ev nehaqiyakek herî mezin e. Ev nehaqiyakek were mezin e ancak Faris û Ereb û Türkan di Kurda kiribe, di gelê Kurd kiribe. Hewceya zarokê Kurd vê nehaqiyê li Kurd nekin. Ronî Malatê ava herebin hevanno gelek spas dikim ji bo hebûna we bibin amore vê kanalê pêş bixin ew katıl butonu heye ew ji bo me gelekî giring e ji bo hevalê me rojnameger ji bo pêşxistina rojnamegeriya serbixwe ya li ser xetan tevî ev katıl butonu mühim e ji kerema xwe re baş e xatirê we silav Ronî gelek spas dikim.